Heta niha şer û aloziyên li Efrînê û gundewarên wê berdewam in, zerar û ziyanên wê heta vê çaxê em tê de ne çend in. Ev şerê henê rastewxwe di navbera kê û kê de ye, kîjan çek bi kar tên, rewşa sivîlan çawa ye? Ji Mistefa Şêxo çalakvan dipirsim. Hêjayê Mistefa gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Rewşa herî dawî ya Efrînê û derdorê çawa ye eger heta niha şer berdewam e? Şerfa ji te û temaşvanê heja re mamostayê heja. Belê, ji duho de heyanî îro şer û têkçûn berdewam e di navbera Cebhe Şamiyê û Firqa Feyleq a Siyemîn û a Hemzat û Emşat û Heyet Tehrîr Şam. Yanî teqrîben her di her sê fesaîlê mutezemên bi hev di re yanî Dest pê kir duho bi sibê saet 12 li Heyet Tehrîrê Şam ket Xezewiyê. Lê li aliyê din jî li Şiyê Emşata dest pê kir li gundê Şiyê li şer û şer bir ser Cebhe Şamiyê. Duho saet teqrîben hefta ribikê wek niha we xuya kirê raporê Emşat ket gundê Mistika Ket gundê Erendê û şer gelek dijwar di Erendê de çêbû. Li vê re dibêjin Sirta Sebîlê li Erendê, Hefa Erendê û dû re heyanî saet 12 ketin Şîtka, Efen Tirmîşa û Şiketa. Li îro saet 12 bi tebit ketin gundê Hisê Hêja Mustefa, egerên serhildana vî şerî di nava van grûpên dijberiyê de çi bû sedem? Yanî mirov dikare yan fam bike serkeftiyê vî şerî kî ne li gorî destpêkê jî be? Ji ber ku niha li Cindêrsê jî şer berdewam e, li wê derê kî ne û çawa ye? Belê. Belê mamostayê hêja alê di rexê din yanê li rexê din jî we mek me niha xuya kirî Heyet Tehrîr Şam Cebhet Nasra berê duho îro duho ketin gundê Basûtê Birc Ebdelo Tirindê niha giştin gundê Karzelê gundê Karzelê du cara ker û fer tê de bû ji dest hevdu digirin dibirin niha gundê Karzelê tê de li rexê Qulbe ya lê din Dêrbelûd, Dêwa, Nisriyê, heya Axcelê, heya Tisilorê ketinê û niha saet hefta şeşa, şeş nîva Cebe Şamî, Cebe Şamî, efen Cebhet Nasra, Heyet Tehrîr Şam ket Cindrêsê bîdûn muqaweme, wan ku muqaweme gelek zêde bû bes ti muqaweme nebî. Baş e. Şer sekinî Çi an çek niha bi kar berê dihên? 10 deqa dîsa dest pê kir. Zerer û ziyanên gehiştine sivîlan heta vê çaxê çend in? Çekê tên pê dikarkirin. Belê doşka doşkane katyoşane yanî çekên mutewesîta ên nêvîn û ên sivik tên îstîxdamkirin. Heya niha wek niha wexuya kirî li li muxeyemê Dêrbelûtê bî hatin birînkirin û jinik ji Birc Ebdel û ji Nazihîne Erebê û du jinik vê re an niha jî vê hîvarê medenîkî din hat birînkirin li Heya Eşrefiyê li Efrînê. Ew sedemê wê şerê du din e. Yek Beîd ya a dûr e yanê a dûr e yek jî a nêzîk. A nêzîk gotin ev sihofiyê nûçegahê Mihemed Ebû Xennûm û jina pîreka wî li Bavê hat kuştin, Cebhe Şamê piştgira wî kir û û şerê xwe bir ser Hemzata û şer dest pê kir. Lê medel beîd yanî tiştê dûr yanî sedemê dûr û ew dixwazin ew Cebhe Şamiyê baskê wê zayîf bikin ji ber ku ew nawan me mu'tedil in ji Cebhe Şamî ji Heyet Tehrîr û ji Hemzata û ji Emşata. Hêjayê Mustafa Şêxo çalakvan tu her hebî. Muslîmîn ve dixwazin hêz Îxwan Muslîmîn kêm. Aha, baş e. Gelek spas bo hêjayê Mustafa Şêxo.